Mihemed Dembaş. Mihemed ji xwe tu ji vê sibê de li konferansê amade ye heya niha jî. Hûrgiliyên konferansê, atmosfera konferansê bi çi rengî derbas dibe? Belê dem baş ji bo ji bo hemû temaşevanan piştî ku Meclisa Gelan ya Kantona Firatê rêza konferans li ser asta Kantona Firatê li dar xistin ku ew jî 11 konferans bû li navçe û herêmên girêdayî Kantona Firatê ji komînên heyî ku li dar xistin îro ku konferansa giştî li ser asta Kantona Firatê li bajarê Kobanê li eywana Zanîngeha Kobanê tê lidarxistin. Ji xwe ev konferans bi axaftina vekirinê ji aliyê Meclisa Gelan hat vekirin ku tê de behsa vê konferansê û xebatên ku werin kirin û bernameyê vê konferansê hatin şirûvekirin. Her wiha ji beşdarên vê konferansê ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ku gelek mîvan jî beşdarî vê konferansê bûne yê Hevserokê Meclisê Gelan ê Bakur Rojhilatê Sûrî di vê konferansê de amade ye her wiha Hesen Koçer amade ye ku axaftin ji alî Hesen Koçer de jî hat kirin ku di axaftina xwe de jî behsa rewşa siyasî, rewşa ku îro Sûrî û herêm tê re derbas dibe. Her wiha behsa girîngiya komînan hat kirin û divê komîn bi çi rengî bin û xebatekî çawa bidin destpêkirin ku bikanibin bi awayekî rast komîna hane ku li gorî fikr û felsefeya Rêber Apo ku behsa wê dike bi wî rengî ev komîn pêk were. Ji xwe konferans heta niha berdewam jî dike. Her wiha di vê konferansê de ku perspektîfên Rêber Apo derbarê komînan de hate xwendin, her wiha li gorî hevpeymana civakî derbarê komînê de çi dibêje ew jî hat xwendin ji bo beşdarvanan û niha jî ji aliyê beşdarvanan ve nêrînên wan têne wergirtin ku her kes pişîniyarên xwe, nêrînên xwe derbarê xebatên ku komîn tê kirin bi çi rengî ye û divê hîna bi çi rengî ev komîn berdewam dike. Niha ji alî dîwana vê konferansê de ku nêrînên beşdarvanan tên girtin. Em dixwazin niha bêhtir agahiyan parve bikin ku niha Cîgira Hevserokatiya Meclisa Gelan a Kantona Firatê Heval Siyam Hemo li gel me amade ye. Heval Siyam spasiya we dikin we dema xwe da me. Niha konferans berdewam dike. Me hindekî behsa bernameya konferansê kir. Em dixwazin bêhtir niha ji we jî nas bikin. Niha nêrîn tên girtin. Ev konferans niha çawa rêve diçe? Nêrînên ku derdikevin bi çi rengî ne? Nirxandinên ku derbarê komînê û xebatê wan tên kirin bi çi rengî tê pêşwazîkirin û piştre êdî ev konferans dawî bibe wê xebatekî bi çi rengî li ser van pêşniyaran û ser van xebatan werin kirin. Di serî de em lidarxistina konferansa yekem li Kantona Firatê li hemû pêkhateyên Kantona Firatê pêrûz û mubarek dikin bi taybet li malbata şehîdan û li Serok Apo em pêrûz dikin. Ev konferans biryara Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî ku konferans li hemû kantonan werin lidarxistin. Li kantona Firatê nêzî du hefteyê berê hat lidarxistin. Destpêkê li bajaroka dest pê bû piştre li bajaran. Piştî ku hate qedandin Komîteya Amadekarî a Konferansa Kantonê hate Civînek çêkirin ji bo amadekarî vê konferansê. Amade komîteya amadekirinê jî ew jî Meclisa Gelan bû, Meclisa Tenfîzî bû, Kongre Star bû û ciwan bûn ji bo ku vê karê birêva bibin û çi hazirtî gerek were xwestin ew komîte hat çêkirin. Wek we dî hîro jî ew konferans hate diyarkirin di vê dîrokê de li vê holê. Ji bo ku were lidarxistin di bin dirûşmeya dirûşme jî ew jî navendî bû li kantona Firatê li bajar û bajaroka komîn bingeha avakirina civaka demokratîk e. Me ev dirûşme pişinyar kir ji gotinên serok ji ber ku em dixwazin bingeha xwe ava bikin sererast bikin ji bo ku civakeke demokratîk, civakeke bi exlaq, civakeke siyasî em ava bikin. Heta ku di perspektîf jî hatin xwendin di destpêkê de tê de zelal bûbû ku heta em komînê bi rêva nebin, heta em komînê çênekin em nikarin rêveberiya xweser jî ava bikin û çêbikin û sererast bikin. Ji ber vê me girîngiya lidarxistina va konferansana pêwistiyek pê hebû ji bo vê hate lidarxistin û biryar hate danîn. Ji xwe jî di hevpeymana civakî de jî hatiye diyarkirin di sîstema civakî de deriya sêyem di. Hevpeymana Civakî ew jî girîngî û pênase û erkê komînan çi ye, komîteyê komînan çi ye ew jî hatiye zelalkirin. Ji ber vê hîro komîn hîro ev konferans tê lidarxistin. Dîwana konferansê jî te hanî ziman dîsa jî ji Meclisa Gelan, ji Meclisa Tenfîzî, Kongresdar û ciwan ew jî birêva dibin. Bername jî ji xwe ew jî li hemû bajaran û bajarokan li ser asta kantonê yek e. Ew destpêkê axaftina yekem e. Ew ji Bakur û Rojhilatê Sûrî Meclisa Gelan kir. Piştre rewşa siyasî bi gelemperî hat şirovekirin. Piştre perspektîvên Rêber Apo derbarê komînan de hate xwendin. Ew jî li ser welatiya azad û komînên azad em ê çawa ava bikin û çawa çêbikin. Piştre jî sîstema civakî li gorî hevpeymana civakî û qanûna û qanûna mehem we selahiyet mueseset li îdare zetiyê ew jî ew madana di wê hevpeymana civakî û di qanûnê de hene hatine xwendin û niha jî nirxandin ji alî hazira ve tê kirin ji ev beşa nirxandinê ew jî ji bo me gelek girîng e ji bo ku bingehek be ji bo ku plansaziya dema pêş bê ku em bi rastî komînan sererast bikin, em heykeliya komînan em ê sererast bikin, nêrînên wan ji ber ku ew di pratîkê de ne, ew di kar û barê nav civakê de ne, me xwest ku nêrîn ji cem wan be ji bo ku em plana xwe dema bê re em zelal bikin û em têkin. Li dawiyê jî wek ku hûn dizanin wê mixrecat hebin, ew mixrecatana wê esas werin girtin. Ji bo ku em ser kar bikin û ser bixebitin û komînên xwe em bi awayekî baş û xweş birêva bibin û çê bikin û hemû komîteyên wê jî ava bikin ji bo ku bi rastî em bigihîjin ku tiştê em pê van dikin civakeke exlaqî, demokratî, siyasî, ekolojîk. Heval Siyam gelek spas dikim ku te ev agahî bi me û temaşevanan re parve kir û serkeftin ji xebatê we re. Sağ ol, spas xweş. Belê konferans ji xwe niha berdewam dike, mîhmana me jî behs kir. Yanî hevalê me alîkar be em hinekî dikarin dîmena ji bo re parve bikin ku di van kêliyan de êdî pêşniyar û nirxandinên kesên beşdar ku bi xwe hevserokê komînan û di komînê xwe de ne jî tecrûbeya xwe yê ku ev Çend sal e bi komîna re jiyan dikin li vê derê nêrînê xwe dan, pişniyarê xwe dan ku bikanibin êdî komînê bi awayekî xebatê wê bi awayekî serkeftî berdewam bikin. Êdî piştî wê beşî êdî wê encamnameyên konferansê were xwendin. Piştî wê jî êdî li gorî Nîqaşên ku di vê konferansê de hatine kirin êdî wê kar û xebat li ser were meşandin. Belê Nûçegihanê me Mihemed Mistefa ji Kobanê bi me re bû gelek spas.